Ji bernameya Derdor Dema We Xweş temaşevanên hêja, me vê heftê berê xwe da Serhedê, em niha li gundê Qûrûbaşê yê girêdayî navenda Wanê ne. Em ê niha hêdî hêdî berê xwe bidin nava kuçe û kolanê gund, heke ku hûn jî amade bin bidin pey me em bi hev re bigirin. Xaltî merheba ji te re. Çawa yî baş î? Baş e Xwedê ji te razî be. Te çawa yî tu ji baş î? Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Zahîde. Xaltîka Zahîdê. Em îro hatin me berê xwe da Serhedê em hatin rêya me kete gundê we. Ca em dixwazin te dî gundê we ser û çav neyşe. Em dixwazin gundê we bigirin, gundê we nas bikin lê pêşî em te nas bikin tu ji xwe dest pê bike. Tu çi dikê, bi çi re mijûlî, dem û rojê xwe çawa derbas dikê? Mijûlin, nan patinê we mijûlin, paletî ye. Êdî her qed. Paletî heye hîn? E heye heye. Hûn erd diçênin? E cihayê didin, genimê didin. E xwe nona dipêjin. E penîrê çê dikim. Tu penîrê çêlekê çê dikî? Yê çêlekê çê. Çend heb çêlekê te hene? Yek e. Yek tenê? Ehe. Yek tenê erê Xwedê. Herhalde tenê ji bo xwarina xwe, ji bo penîr û şîrê xwe hûn. Bo xwarina xwe ya piçikê xwe. Ehe qede. Erê Xwedê. Ê tu tu li vî gundî hatî dinê yan tu ji gundekî din bûk hatî? Lê Nûdizê hame. Nûdizê. Eh. Belê. Tu tu bûk hatî vê derê zina şaş. Bûk bîm hame li wê derê. Piçikê me hûr bû, me xwe dan kirin. Zemanê berê wiha çi nebû, cereyan çi nebû. Erê Xwedê niha ji kir baş e. Niha gund gund gelekî mezin e, têra xwe mezin e, ji xwe êdî hema bêje bi bajêr ve bûye. Wexta hûn nû hatin, tu bûk hatî vê derê, rewşa gund çawa bû, çiqas mezin bû? Yadî xweş bû, ekin hebûn, gihadirûn hebû, paletî hebû. Ey Xwedê. Te got ceyran tune bû wê demê ne wisa? Rewşa avê çawa bû? Ceyran çi nebû, lambe hebû, çira dihilkirin. Av hebû be, avayê boş bû. Ey Xwedê. Şerm edeb hebû, xel mala şibîne he nebû. Gele camê ya berê hebû. Ey Xwedê. Ca niha çawa bûye mesela niha têkiliya têkiliya mirova bi hev re qut bûye hinekê sar bûne ne wisa? Erê wala her kesa mala xwe dane. Her kesa îşê xwe ye, mala xwe ye. Erê Xwedê. Ê çima wisa bû gelo? Hema nizam mile dergî şibî çû. Li gor te sedema vê guhertinê çi ye? Çima wisa guherîne? Ê nizam hema mile dergî şibû zaman dergî şibî mile dî bûye. Erê Xwedê. Divê ku dem diguherê milet jî pê re diguherê. Erê Xwedê. Ê niha tu qet ji gund derneketî ne wisa piştî ku tu hatî vê derê tu qet. Heta Stenbolê çûme. Çend sal e ma? Hala ez du sê meha mam hatin. Tu wisa diçê û tê mêvanî diçê û tê. Me sewa bûka xwe sewa piçikê xwe erê Xwedê. Zarokê te li Stenbolê ne? Belê. Bûka min lê ye kurî lê ne erê Xwedê. Ê li vê derê li cem te zarok hene? Belê. Çend heb? Çakî çikilî hene. Belê. Tenatiya dinyayê ew heye bîdî. Lê baxçeyê te jî pir xweş e ha wisa hemû darê fêkî tê de hene tu dema xwe li baxçe ez bêm te piraniya dema te rojê li nav vî baxçî derbas dibê. Erê wala na baxçeyê xwe ne. Qeysiyê xwe çêdikin, şûla xwe dikin ew e hin qet. Ê darê te yê qeysiya pir zêde ne mişmişê te. Tu çi dikê ji van mişmişa gişa? Ê wala em dikin. Ewk dikê hişk dikê yan? Dikene qeysî dene ca cînar tên em denê can jî Difiroşin ew e erê Xwedê. Wekî din çi çi hene di baxçeyê te de carê çi? Sêv e, qeysî ye, gûz e. Dara gûzê jî heye. Gûze yek du heb min dîtin ji xeynî va wekî din zeviyê ewkê we hene gûzê we hene yan na ji ber ku li vê herêmê pir. Razî heye belê dar tiya çi ne erê Xwedê. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava em kêfxweş bûm nasîna te. Xêr bê ser çawan xêrê Xwedê. Xwedê teba îşî we jî bîtin ser çava. Merhaba ji te re. Merhaba hevala ji. Çawayî baş î? Tu tu çawa nî? Ez jî baş im spas. Navê te bi xêr? Navê min Cîhan. Cîhan, em dixwazin tu hinekî xwe bidê nasîn bi me. Cîhan çi dikê, bi çi re mijûl e? Navê min Cîhan e. Ez li wî gundê xwe dî dame lê belê ez Stenbolê dijîm. 10 sal ez çim têm. Ji ber cejnê em hatine cem malbata xwe. Em û gundine. Sed sal berê heya niha bav û kalê me li wî gundine dijîn. Em jî karker in Stenbolê, dişixulin. Da gawa dibe cejn an jî dawet tiştek em ser gundê xwe li ser mala xwe ji bo dayî bavê xwe xwişk birayê xwe tên gund. Gawa carek din çê dibe em ji bo xebatê diçin Diçin Stenbolê, cihê me mala me yek jî Stenbolê ye. Em Stenbolê jî dijîn, li vir jî dijîn. Yanî em diçin têna. Gundê me gundekê xweş e, gundekê kevnar e. Cîrarên me pir in. Yanî ê li vir jî karê wan, karê wan zeviyan diçînin. Heywana xwe dan dikin, ew jiyana wan wisa derbas dibe yanî ya. Tu li Stenbolê çi karê dikê Cîhan? Ez Stenbolê karkerê tekstîlê me. Belê ez karkerê tekstîlê me 4 û 5 sal e. Piştî xwendin sekinî me dest bi karê kir vê gav wisa berdewam e kanê tê jiyana me çawa çêbibe. Niha rewşa Stenbolê û rewşa kar û tedî rewşa kurda bi giştî li wê derê çi ye? Wellahî rewşa kurda yanî em bêjin baş e ne rast e. Rewşa kurdan zêde baş nîne yanî ji wê avayî baş nîne. Bi aliyê aborî de pir pir nava zorê dan in. Yanî ya meaşê wan hindik e û jiyana wan bindest e. Em jî dizanin gelê me yê Kurd yê metropolan dijîn li gelek dijî asîmîlasyonê tên. Wisa jiyana wan ew jî nîvê nîv Kurdistanê nîvê nîv Stenbolê dijîn yê wekî me. Jiyana me wisa derbas dibe yanî ya. Baş e Cîhan tu dî niha di van rojê dawiyê de di van demê dawiyê de çend mehê dawiyê pir ewk dibe pir wisa êrîşên nijadperest li hember Kurda pêk tên li Enqere li Qonya û li gelek deverê din jî te dî ew karkerê ku ji bo karê demsalê diçin bajarên Tirkiyê wan rastî êrîşên nijadperesta tên li Stenbolê rewşek wisa ji bo Kurda Heye gelo mirov dikare behsa vê ya bike, tiştekî wisa bike yan li wê derê rewş hinek cuda ye? Wellahî yanî mirov bibêje çune ye ew jî ne rast e belê li hember kurdan li hemû derê wê wê Tirkiyê yanî em çawa ji we re bêjin êrîş tê kirin, zulm tê kirin em ji xwe gelekê bindest in em jî vê dizanin. Daxwaziya me ew e Êriş neyên kirin, gelê me neyê qetilkirin, nekene hews û zindanan. Yanî daxwaziya me ew e em jiyaneke azad bijîn li ser axa xwe, li hemû deverê Tirkiyê, li hemû deverê Kurdistanê. Yanî baweriya me heye pêşeroja me ronahî ye. Baş e Cîhan niha te dî ji bo ku em li Kurdistanê digerin hemû gunda jî hema bêje em pir kêm rasta ciwana tên tu zanî li gunda ji ber ku te dî derfetê kar û xebatê Tune ne li Kurdistanê û bi taybetî jî li gunda. Hemû ciwan berê xwe didin metropolên Tirkiyê ji bo kar û xebatê. Niha tu jî te got ev deh sal e ez li Stenbolê me. Lingekî te Stenbolê ye yek jî li vê derê ye. Her çiqas tu ji bo xebatekê diçê jî dîsa jî têkiliya te bi vir re ew ewka te bi vir re qut nebûye. Dîsa jî hêleke te bi vir ve girêdayî ye ji ber ku malbat jî li vê derê ye. Niha Gelo tu difikirê ku bi tevahî, temamî vegerê vê derê, li vê derê tiştekî bikê yan jî derfet hebe ku tu derfet bibînê, tu dikarê li vê derê karek bikê ji bo ku tu li ser axa xwe, li gundê xwe bi cî bibe gelo yan na? Bi rastî jî em wê dixwazin. Yanî malbata me jî wê dixwaze, ew jî naxwazin em biçin metropolan. Lê belê bajarê me kar pir hindik e yanî. Hûn jî dizanin kar pir hindik e. Mehmet Uzun dibê Ez xelet nebin bê dar li ser koka xwe, mirov li ser axa xwe şirîn e. Axa me axakê pîroz e, axakê girîng e yanî ji bo me, ji bo malbata me, ji bo her kesî Mezopotamya cihekî girîng e. Me jî dixwast em ser axa xwe bijîn, me jî dixwast em ser axa xwe cem dayî bavê xwe. Li nav eşîra xwe, nav gelê xwe de bijîn lê belê delfetê me yanî carna dest nadin me lê me mecbûrî dibin derdikevin metropolan. Ê metropol jî aliyekê baş in aliyekê ne baş in. Yanî mirov metropolan de dinyayê dibîne, mirov xwe nas dike. Yanî çawa bêjim nêrînê mirov fire dibin. Hevaletiyê me têkiliyê me yê li vir jî hene yê li vir jî hene. Jiyana me wisa derbas dibe çi. Baş Cîhan dixwazim tiştekî din ji bo gund jî pirsiyarek bikim. Te dît te got bav û kalê me de hîn li vê gundî bi cî bûne. Hinekî di derbarê dîroka gund de tu xwedî agahiyî gelo tu dikarî çi bi me re parve bikî ji bo dîroka gund? Ez ji te re bêjim yanî zêde lêkolîn min nekiriye lê belê gundê me berê de heya niha Yanî 100 sal, 200 sal berê heya niha, mesela berê em bêjin 10 mal bûn, îro piştî gundan, piştî miletê Wanê yê Culemêrgê hatinî gundê me gelek gelek qelebalix bûyî. Yanî Niha çend mal e? Niha yanî ez tam nizanim belê nêzî ser 300 malî heye yanî. Milet tê de dijî, kar û barê xwe dike, yê diçe îşê Karê zeviya dike, heywanî heywana xwe dan dike. Wisa jiyana wan derbas dibe diçe nava gund de jiyana wan xweş e yanî ya. Gorê metropolan jiyana li vir pir xweş e, hewa hênik e, rezê te heye. Metropolan tu nikarî cihekê wiha bibînî nava rezekê de birûnî, bin darekê de bi hevalê xwe re, dî û babê xwe re sohbetekê bikî. Tu gele her her tim bişixulî yanî. Ya li vir li vir yanî heftê salê carekê jî em bên bêhna me derdikeve, em miletê xwe dibînin. Wekê din jî jiyana me wisa derbas dibe çi xweş e yanî em em bêjin zêde xirab e ne xirab e lê belê baş e tê pêşeroja me de tê tê baştir bibe ez wê bawer im. Em jî bi hêvî ne ku baştir bibe. Bi hêviya ku êdî tu ne tenê ji bo bêhnvedanê vegerê vê derê, bi temamî werê bi cî bibe û û tiştekî li gor xwe, jiyanek li gor dilê xwe ava bike li vê derê. Spas dikin ji bo te Malî ava. Ji xêr hatine gelek sax bin ser çawa ser sera gelek sax bin. Hatî merheba ji te re. Eyvallah ser çawa. Ser çavê te nav gulan bê tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te razî bît. Hûn jî baş in çawa? Welle em jî baş in gelek spas malî ava. Navê te çi ye? Navê min Şêhet. Çi? Şêhet. Şêhet. Belê. Xaltîka Şêhet. Tu rehet î? Tu zanî em îro mêvanê gundê we ne. Em hat ser çavê te neyêşin. Xêr selamet bin. Gelek spas. Em dixwazin hinekî tu behsa xwe bikê ji me re. Te ciwantiya xwe çawa derbas kir? Tu anha çi dikê? Wala me tima çi bêje me derbas kir, me pez do, me nan dipand, me mest kiya, me tevin çê dikir, me dahwet dikir, me her tişt me dikir. Te her tişt kiriye wala. Her tişt me kir. Saeta te xweş be. Xwedê ji te razî be ya te jî xweş be. Gelek spas. Îca anha tu çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu bi çi re mijûl î? Niştime, tenê me, piçûkê min çinînin. Ez hema ne min piçûk im. Zarokê te qet tune ne? Ne xemê min min ye, piçûkê min. Rehma Xwedê lê be. Me li dayî bavê te, Xwedê ji te razî bî. Xwedê îmanê dete te. Kesek nas li derdora te heye? Lebê. Kesekî nas li derdora te heye? Te got tenê me. Ev en yas e. Çi yê te ne? Ez jî kiça xwişka min e. Ba a a. Baş e tu ne tenê yî. Ne ne tenê me. Baş e. Ca ew ew li te xwedî derdikevin tu li cem wa dimînî? Eyala ew min xwedî dikin. Eyala delîlê me ew. Xwedê ye ew. Ê mala wan ava. Mala te jî ava, Xwedê ji te jî razî bî. Gelek spas. Ez gelekî kêfxweş bûm bi dîtina te. Xwedê ji te razî bî. Em jî kêfxweş bûn dîtina he. Xwedê ji te razî bî. Xwedê. Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Lebê. Min got tu rojê xwe çawa derbas dikê? Mesela tu sibeyê radibê tu heya êvarî çi dikê? Xwedê hema dirûdima xwarê cam hewan deran piçe amankê xwe şûşê xwe xwarina xwe hema ew. Erê Xwedê. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava û bi xatirê te. Te razî bî ser çavan ser sera xêr silamet. Xêr spas gelek spas. Merhaba ji te re. Merhaba hûn ji xêr ne? Nav xêrê de bi çawan baş e? Xwedê ji we razî be hûn jî baş înşallah. Em jî baş in gelek spas. Em îro hatin berê me ket gundê we em dixwazin gundê we nas bikin wisa em rasta hatin me ku em silavek bidin te jî. Tu dikarî xwe bidê nasîn? Navê min Senar. Ez ji wî gundim me. Yalnız zaroktoriya me İstanbulê derbas bî. Tu jî mêvandarî hatiye niha. Em jî hatin mesela em digerin îro miletê me were Eqrebay me virin, diya min vire. Em hatine serekî wan bidin, bigerin miletê xwe bibînin. Ke em cihê xwe jî bîneke. Em cihê xwe jî bîneke. Em bizan ka ku komekî te ye. Mezinê me kî mezin bîne. Em rewşa wan çawan derbas bî. Em bîneke. Ser wê tê diçin. Çok şükür baş e wî goyî. E pir baş e. Ev çend sal e te got Stenbolê me? Ez 17 sal e. 99 çûm. 17 sal mam. Tu bi çi karî re mijûlî Stenbolê? Ez niha me İstanbul qedera zamaneke me hîla ez hatime ji vir. Niha gund namînim, şehir dimînim. Bir tekstil kent heye. Me li Li vê dê li Wanê? Li wê dê Wanê me dest pê kiye, wî goyê dixebite. Li Stenbolê ji we karê tekstîlê dikî? Belê aynî tekstil. Aynî meslek tekstil wî. Îca niha hûn vegeriyane li welat û heman karî dikin? Nesîb yanî em got em tekstil naxebitim îdî. Em kar nakin. Êdî 17 sal zaroktiya min têra derbas bî. Însan hinekî bijî îşek baş xwe bike. Em hatin wir wan î tu mesela îş hebe ama kêm e. Ê çok şükür lê teksî kend dest pê kir em jî wî goyî karê xwe wê derbas dikin. Çawa pir pir zêde hene kesê ku hatin li vê derê karê tekstîlê vekirine û dixebitin niha? Niha dixebitin ne ba me tekstîl kent. Çi çend duê tekstîl kentê de çend atölye hene? 22 atölye hene. 22 fabrika dixebite. Niha baş e yanî bû miletê me jî baş e çünkü îdî naçi gurbetî. Naçi gurbetî yani xeybî gurbetî gencê me diçû mesela em xwe jî diman em bêkar diman. Ne evlî nebî mesela ûdek me digire em têra me jiyana xwe derbas dike ama zehmet bî. Ya aile tune, eqreba tune, dayîk tune mesela. Me ew sıkıntı dikişe çok şükür îsal du sal em memleketê xwe ne, no miletê xwe ne. Înşallah berdewam bike. Pir baş e ya bi rastî jî ev ya ji bo ciwanê ji bo xelkê derdorê jî derfetekî baş e ku te dî hinek hene der jiyana ji ber ku jiyana bajar e pir zehmet e. Ji bo ku ji bo ku te dî debara xwe bikin diçin berê xwe didin bajara li wê derê karek dikin lê ji ber ku jiyan li wê derê pir biha ye hemû qezanca wan jî li wê derê diçe. Hinekî dibin ew hinekî çawa bêjim wek wek girtiye wek hepsiyê bajara dijîn mirovê wê tê ji ber wê Ev derfetê kar ku li va dire werin avakirin pir pir baş e. Heme baş e çünkü ça me zamanê me ser bab kalê me wirin ya. Milet wire. Çok şükür rewşa wir jî baş e yani tu bêjî bu ne baş e baş e. Ama tu çi gurbetî ça çi kete xeybî kesek tune mesela. Ê heta ew kültüra insan jî degîştibe. Ku zaroktoyê du çi belî bî zamanê de baz be insan mesela 13 salî çûm 20 salî hatim em bêjim texmînen. Ê tu mesela li vir bîtkey. Tu karê wir bîtkey, dawetê wir bîtkey, tu edetê wir bîtkey. Bêguman yanî çand 100% diguhere hereke ku hinekî mirov ne baldar bê ziman jî tê ji bîr kirin. Giştibe îlla kî be ji ber wê bijî mesela can wisa çi dibe em tirkî can xeber de. Ku kelime bîro mût. Ama mesela oşlî me na. Kelime tirkî tê de tune. Her daîm tu hekî can kelime bêjim em jî fam nakin em bijîm ev dayê te çi got. Bêjî kurê min axam kurd nîne. Anha pîr û kalê me ferhengê ziman in. Ji ber wê hûn çiqas ew ku bikin dikarin hûn ji wan sûd bigirin. Ê wellahî lazim e em kara destê me tê em jê digire ama însan disa bîr dike. Çünkü zaroktayê tê re bî nav de sekinî gel dewam bike rewşa wan derbas bike jiyana te berdewam bike. Tu her zamana mesela însan karê xwe bîr nake mesela şam kultura xwe bîr nake. Dimînî ser wî de. Ama zaroktayê pişî mesela Pirê wî ew xebat, mesela Tirkî xebat. Zorokê min bi Tirkî xebat. Em Kurd. Zarokê te nizanin kurmancî? Mila zorokê min tinin. Mesela birazayê me hene, xwarzayê me hene. Para gele diçine mektebê jî ji şehê jî dimîne hene. Ê ortam hem Tirkî xebat. Ama jî ji gund be kultura xwe bî nake. Wele li ku derê bê bila bê hewceyê ku zaroka fêrî kurdî bikin. Ziman ji ber ku pir girîng e. Tişta ku çandekê yan jî netewekê dike netew ziman e. Ji ber wê jî hewceyê ku bê parastin neyê ji bîr kirin. Em gelek spas dikin mala te ava. Lazimî gelek xêr ne ser çawa hatine. Xaltî merheba ji te re. Hebo ser seron ser çon bên xêr xwedê bên. Gelek spas ser û çavê te nav xêrê bin. Tu çawa yî baş î? Baş im elhemdullah baş im derbas bi derbaskirina roj bi rojê ye. Êdîn hewsa ye jiyan. Navê te bi xêr? Zeynep. Xaltiya Zeynep. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî ji me re, te ciwantiya xwe çawa derbas kir? Çîrokek te taybet heye, tune ye? Çîroka min çi ne? Me hema cehîliya xwe ew piçikene xwe. Çi devê xwe vekê dengê te pir nayê ya? Me cehîliya xwe ew piçikene xwe dan kirin. Fatma ka didanê min de min didanê min de min ne neşê xeber de. Tu divê zê xweşik dernekevim, tu dîsa xweşik ya. Ez qurbana ez pîrim cava ecî toza cehîl. Wala tu hê jî xweşik î. Cendî xweşik. Wala xweşik e çavê te çavê te şînik xweşik. Min emeletkî ne. Gelek derbasî bê. Ez qurbana te bim gelek te minete. Ê îca te gom emrê xwe çawa derbas kir? Bi repçikê me hebîn me belengozî mezin kirin, dawetê wan kirin, eskeriyê wan kirin. Çend zarokê te hene? Pênc. Xwedê wa ji te re bê. Şeş in wala. Şeş e. Didanê xwe kî me. Dê çi bikê? Hey didanê xwe kî me. Wê. Zaf xêr hatî. Ser çiwan ez xwe bûm. Çima diranê xwe derxistim? Tişin hem fidiyê min kul kine. Be. Em baş in îca te got zê derkevim kamera bila ez xweşiktir derkevim ne. Ê tu jî mafdarî wele. Îca ka behsa xwe bike hinekî ji me re tu çi dikê çi nakê hema tu çi bixwazê bêje. Em hema derbaske derbaskirina roj bi rojê nane potine şûle piçîkên kulfete dare fêqiye. Ma hê jî biçûk miçûk hene li cem te? Ne du keçik man. Du keçikî man. Min kurî dawet kirine du kiçî jî dane. Du kiçî man. Xwedê wa ji te re bihêlê. Ez qurbûn û. Li derdora te ne gişiyan li bajêr in? Dûr in bajêr in. Yek wê Stenbolê yê jî Çarsî. Ev gundî jî ez bawer im piraniya wan li Stenbolê ye. Belê, belê heme Stenbolê ye. Tu jî qet diçê û tê? Wala du sal e neçûme ber wê qûnûr nayê neçûm. Nexweşî heye anha qet neçe ew der pir xerab e. Ez jî no ê Wanê jî heye Wanê çi ne? Wanê jî heye ama tu niha mesela li vê derê te dî tu nava xwezayê de yî gund e. E no çemo no boxçe no şime çi der e no şime çi. Herî baş ew e. Şime toxtor jî ez cayekî pê texsiyê diçim. E no. Tu baş dikî. Erê xwedî. Divê tu xwe biparêzî. Yê wala ji xwe polîs wala ew kîçkene nû li nedeke. Hom toza nûyî şikê deket. Erê xwedî. Îca mesela we we jiyana xwe bi çi derbas kir, we çi dikir, we çi nedikir? Xwedê paz bî, heywan bî, şûl bî, îş bî. Ew e 23 sal e ez bê malxwê bîm. Me ew piçike ne ew min xwe dan kir. Ji zû de rehmet kir. Sal e belê. Nexweşî mexweşî bû yan? Ey Xwedê nexweş bî. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te rozî be ez qurbana te em gele ji te minete. Em çi çi Xwedê kî bitê emrê wî bi îrada û bi îşê wî bite. Çi eniya mirov nîsî tê biketin. Erê. Îca niha tu roja xwe çawa derbas dikî? Ne baş e elhemdullah. Erê wala baş e. Tu çi dikî mesela tu rojeke heya êvarî tu çi dikî bi çi re mijûl î? Xwedê ez çi mijûl im hema darê we berê we heywan we anê heywan çûne mîşkê we û darê we ber îş dixebit. Fêkî mekiyê te heye tu wan re yî? Darê fêkî hene baxçê te xweş e. Fêkî me zaf e hindî te bê heye. Erê Xwedê. Pir baş e ev gund ji wê hêlê de dewlemend e. Her baxçeyekî her malekî baxçeyê wa tije darê fêkî ne xweş in. Min jî darê fêqî ye darê fêqî ye milete heme heye beyê çi nebî ne zaf e. Beyê tu çûbo du malon sê malon sê çar dar çûne ne herekî 100 ta dar heye me 100 ta dar heye. Erê wele. Erê Xwedê. Îca tu çi dikî ji wan fêkiya? Hûn difiroşin yan hûn hişk dikin hûn çi dikin? Hişk dikin heme hişk dikin firoş. Hişk dikin wey dî noyne firotin her noyne firotin. Erê Xwedê. Pir baş mesele ewkek wan heye karek wan heye? Ê Xwedê dore geleyne be îzo min wina ke axi boş e dîsa. A adê were weke hişke hem hew weke hişke serberke. Zehmet e ne wisa? Zehmet e gelek e. Ey wala zehmet e. Ji xeynî mişmişa tu çi hişk dikê? Xwedê hema ew tenê ne alîçe molçe ew alîçe nem hiş nokin kewne erdê hemin. Em neşînî quweta meydî nogetê. Beyco. Ê bil gazî hineka bikin bila çê bikin ji xwe re bi. Em dernê jî bîjnîne dorê bûte dorê bi xwe noda xwe tino beyca jî çi be be. Demek wexta ku pir bin wisa ye. Beyco be. Hinek gunda yek darek tune ye yek dar. Belê belê wala yê me zaf in Xwedê. Yê me bêqom hene. Hindî te bê hene. Îro şûnda ez ê havîna werim gundê we. Tu qebûl dikê min? Qebûl dikim tu ser çon bî ser seron bî. Ser û çavê te li nav gulan bin. Tu jî kurdkî min jî ser serî min bî ser. Gelek spas yadê bimên di xweşiyê de em jî malavaniya te dikin bi xatirê te. Ser çewî min ser serî min bîn ser çewî min konde zerdele jî bixwe xwe. Em ê em ê bixwin em ê bixwin. Merhaba ji te re. Merheba ji we re ser çawan e xêr. Ser û çav neyşe çawan baş. Erey sabe hîn xêr hatine ser çawan hatine. Nav xêrê de bin spas navê te bi xêr? Navê min Muzafer. Kekê Muzafer tu zanî mîro hatine li gundê we digerin em dixwazin gundê we nas bikin. Pêşî em dixwazin te nas bikin tu çi dike bi çi re mijûlî paşê hinek wisa derbarê gund em hinek sohbet bikin bi te re. Ez emlakçilik dikim. Pîrkedî mala tane heye. Çîfçilixî dikim derbas bine ez. Pir karê te hene na? Elhemdullah çok şükür. Erey sabe. Em dixwazin hinekî îca behsa gund bike ji me re. Gundê we gundek çawa ye? Bêhtir te dî debara xwe li ser çi dike? Aboriya wî li ser çi ye? Çend mal hene? Têkiliya gund bi hev re çawa ye? Hinekî wisa bi giştî ji me re parve bike bi me re. Gundê me yê qidimî ye, 150 sal heye texmînen. Ê wela qarişix e. Xebatkarê wê em bêjin Dayan de dixebitin, erazî dixebitin, çîfçilix, dikanê wan hene we debas dikin yanî. Belê. Têkiliya gundî ya te dî çawa ye mesela çanda vê derê tiştekî wisa çandeke way taybet heye ya mesela? Şibî beyê nîne. Beyê hebî niha nîne. Çima? Walla nizanim. Wenda bû. Enda bû çû yanî. E e yanî cînar cînar nayê naçe, miletî tunîne. Ê çima wisa bû li gor te? Wellahî tezatî ketiye nav milet. Dilê milet qet xweş nîne. Tam sedema vê yekê çi ye gelo yanî? Mesela em ji em ji rasta ketin dibêjin dibê niha bi hevdû re sar in nexweş e. Ama mesela kes nabêje ji ber filan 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 sedemê wisa bûye. Yanî Pêşiyê de ekonomî krîz tê. Hemî ev etkilemiş ye. Ha mesela krîza aborî tam tiştekî taybet e, tiştekî ew ke girîng e di jiyana mirova de. Lê çima mesela ev dibe sedema ku di jiyanê de mirov ji hevdu qut bibin, ji hevdu sar bibin? Sarbîn heye, milet re sarbîn heye. Wextê beyê nîne, beyê mesela deqa biba eyde hemî kes dihat tev digeriya. Niha cînar naçe malê cînar de. Eynen. Dibe ku te dî ev nêzî du sala ye rewşekî wisa pandemiyê heye, nexweşî heye, mirov hinekî tirsiyan, wisa çûyîn hatin qût bû. Bey dibe ku bandora vê ya hebe gelo? Pêşiya pandemînê jî eynî habî. Kesinlikle yanî pêşiya pandemînê jî hebî niha jî weye. Zane ji ber ku vê vê rewşê çandek bi xwe ve ava bi xwe re ava kir. Te dî berê wisa têkilî pir xurt bûn, çûn hatin pir hebû navbera mirova de. Anha îca ji ber vê nexweşiyê wisa ewk bû. Te dî wisa hinek mesafe çêbû di navbera mirova de. Min got belkî ev jî sedemek ji ya wê belê tu dibê beriya wê ye. Qet etkiya wê tu nîne hema na milet da sarbînek heye, sarbînekî mezin jî heye. Hûn ji vê rewşê nexweş in. Nexweş e tabî kî dinya. Pekî ji bo ku vê rewşê veguherîn wek berê dîsa baş bikin, hûn tiştekî dikin gelo? Çawan sewext nebî. Mesela te dî hûn ji vê rewşê ne dilxweş in ya hûn dibê berê baştir bû, mirov bi hev re baş bûn anha kes kesî nas nake. Mesela ev yek nexweş e, hûn pê nexweş in. Lê ji bo ku hûn vê rewşê veguherîn wek berê, bibê wek berê, têkilî dîsa germ bibin, baş bibin. Ji bo vê hûn tiştekî dikin? Walla em dikin. Em hevra tên diçin yanî hez dikin ji disa çêbe ama hemî mezin ahiye. Mezin nemane. Yanî şibî beyê mezin nemane. Beyê mezinan tînan dibe dihatin diçûn. Niha jî milet hîdo hîdo înşallah şibî beyê bibe yanî. Ema baya neke. Ew çanda baş û xweş dirust bi mezinan re çû tu dibê? Çû tabi tabi mezinan re çû yanî ya xweş mezinan re çû. Hemî mane genç. Kes kesî dînlemîş naketin. Welhesile Xuda çêke ma wê dibêjin. Ê wele divê hûn çêbikin. Wellahî. Hinekî di destê we de ye. Ê tabî kî destê me de ne jî ema qafa hemî yek nîne. Yek tedî ha yedî ne ha ewî çendî ema. Bêguman yanî fikr û ramanê cuda cuda hene lê tedî hewceyê ku navberek bê dîtin. Belê belê rast e. İnşallah. Ê baş e em gelek spas dikin malî ava dem baş. Ser seyan ser çawa hene. Bi xêr. Xalo merheba ji te re. Merheba. Çawa baş? Baş teşekkür ederim. Xêr hatine ser çawa hatine. Nav xêrê de bî gelek spas. Navê te bi xêr? Necmedîn. Xalê Necmedîn, em hatine îro li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin dîroka gundê we nas bikin. Gelek spas malê ava. Îca em dixwazin tu hinekî te dî ji me re qala gundê xwe û dîroka gundê xwe û xwe bike. Wellahî gundê xwe em lê em xwedê dane em ê vira mezin bîne. Bapiyê me hatiye bo gundê. Bapiyê me pêş de xûşe bê bîne. Şerê mihaciriyê de goş bîne çûne Zaxoyê. Piştî Rûsyayê lê berdayî çûyî cadî zivirîne memleket hatine ma qurî başê. Hinga heta niha em wê gundê yaşamış dibin. Bapiyê me jî wê gundê yaşamış bîye. Bavê me jî lê Xwedê da yaşamış bîye. Em jî wê gundê Xwedê dane başaş bîne. Navê gundê me jî Qurîbaş e. Esas navê Qurîbaşê kî teyê tê? Navê Qirbaş e. Ji Qirbaşê tê? Qirbaş e belê. Qirbaşê anlama wê ew e zemanê Osmanliyê de lê Qurîbaşê dêr hebî, dêra lê cihê edaletê bî. Yanî Qirbaş anlama wê ew bî. Wê demê ev der hemû ew ki bile zibêm Suryaniyan jî Ermenî hebûn li van deran. Çoxinlixê wê lê du mal tenê bisilman digotê hebîne, wey dî hemî Êrmenî bîne. Qarşî gundê me jî Yedî Kilîse heye, ew jî cihê îlima wan bî. Yanî bîna em çawan bêje unîversîtekî ev jî bölümê balî. Kampusê wên hene. Kampusê wê bîna kampusekî. Niha jî fotoğrafê berê balin me mewcûd in hene. Paşê xira kirin tabî nemane ew tişta ne. Li vê derê bermahiyên kilîsê hene gelo yan? Kilîse cihê camiya kewn bapiyê me dewletê dexse satişê bapiyê me 60,000 stand. Çend sal e ku mala zawayê xwe dan de tê milê piştê jî bi xwe kiriye cihê kolmalê Gamoy. Gundiyan gotî ku camiya gunde çinîn em ê ew jî bi xwe xêra xwe ke wext. Gundiyan îdaretan pê doşeman ewan wê dêrê de kine camî. Qedera bêje 70 80 90 sali ew camî dewam kir. Niha jî camî mevcûd e cihê xwe ye. Feqet camî edî gundiya cihek me çêkiriye ew camî niha yê ximdanî de têya niwêj nake. Belê. Îca te dû te got kalê te wan kengî hatine piştî te dî ku çûn Zaxoyê di keng kîjan salê de çûn Zaxoyê? Sade panzdan mihacirî çêbî, şer çêbî, Rûsyayê basbîş kir, Êrmeniyan jî bisilmanan şerê wan çêbî. Yê me qismek çûne gehîştine Zaxoyê, hinek jî rê de şehîd bîn mirin ji xwe kuştin, ewan jî filan kuştin, filan jî ew kuştin. Qismek mal bavta yê qismamê bavê me çûne bêlga Diyarbekirê. Çûn paşê yê bêlga Diyarbekirê nan feqet ew ne nexwe hatin. Wextê Rûsya îhtilal kete tiya girî çû ewe şer kirin hatine lê. Dapîra min Mêrê wê hebî, ew mêrê wê du kurê wê hebî, bir sada bersingê mirin, mêrê wê şehîd ketibî. Ma vo gunde bapîrê min genc bî. Birayek wê malê ye, ew ê gel tabî eskerê Osmanliyê şer kir heta çûne Bakûyê, behsa Bakûyê me nezanî Bakû kî der e ya Azerbaycanê. Heya Bakûyê çûye ka? Belê heta Bakûyê çûye. Piştî anlaşma çêbî, got şer xelas, bariş çêbî, hane Ixdirê, sinir bî Ixdir, li wê êdî Ew derket, tezkere ew derket. Yanî êdî zamanê xilas bî xizmeta wê. Hate lê lê çû Hekaryan. Çû Hekariyê balî Hekariyê bî eskeriya wê. Yanî ew mîlîsîtiya hinga. Çû Hekariyê tezkere ew danê gotê tifekê bey Sêrtê teslîm ke, ala Sêrtê teslîm ke. Îca ew me behs kir. Berda giyê got min berda giyê ez giyam. Got min got ez hinde roj sala birsî hatim ez lê ez ê lê de bişime Sêrtê tê tifek min lê min bi têk min bikuj seba tifekê. Tifekê lê helden kağıza min dane me bişime li wê tezkera helden. Got komutanê li wê serokê li wê kire gaze. Got ê tifeka xwe teslîm bide kağıza nivîsî got beyka xwe ya çepê de hildey biçî Sêrtê. Li wê peya birsî hênî çû çû Sêrtê. Peya. Sêrtê tezkera xwe li wê dayê de gotê tifeka xwe min teslîmî li wê kiriye. Berata û deketinê tezkere û darê de. Li vê heta lê 5 tayîn darê de. Yani. Isqaqa û pêş dayîn heta kete Wanê. Li wê heta lê pê pêş dayîn gundan hate ket kevlê heywanan got me gem kida se agir dixwar me pê nifaqa dibîn me kokê gihayê derxistin pê nifaqa em heta wane lê Qurîbaş. Piştî hatî Qurîbaşê lê hat qedera ki 10-15 cînayê hebîn. Cînayê ehlê xelkê xweşe bî. Mala Ewliya Begê lê hebî, mala Şikurî Begê lê hebî, ya Mihemedê Emû lê hebî, ya Beyzî lê hebî. Ewan îdarê xwe nekin çûn belê bapîyê min mala êdî bê Şikurîyê Qesab ewan ew mal gunda neçûn. Hine jî bi wan cînayê başxe cihê başxe hatin muhacir bîn hane lê ma wa gundê heta niha dewam kir. Wexta ku bibor wexta di di 915 de wexta şer derket û li vê derê ew ku bû gund bi temamî vala bû wê demê yan na? Lê êrmenî wê hatin ser dîskolozîyan ser kirin ku hê nanê wan yê taze ser tandûyê jî niha jî temsîyê mala mamê wan de hene amanê êrmenîyan hêj hene kavrê me hêj temelê wan in. Belê. Ê wekî dî mesele te goya hinek jê me çûn hêla Amedê hinek çûn hêla Zaxoyê wekî dî yê ku derveyî welat jî hene gelo? Çûn Amedê bîne lê Sereqûlê hesabekê waliyê henga yanê wezîrê henga birayê bapîrê me wezîrê wê bîye. Navê peyal bî dişte Diyarbekê dilden mirovê xwe hilden bînin bên bêje êdî wan xweş bîye em zor ne lê dewletê jî gotê werin. Dewletê jî walî çû çaxî kir efayê wan da gote miletê werine cihê xwe. Tirkiyek jî heye ew Tirkî ya Wanê ye. Urfaya misafirî pasoyê dûrî ev ev Tirkiya wan ser Wanê gotine. Hildan hatin têne Diyarbekê têne çixişa Diyarbekê çemê Dîclê hespê wê hebî got hespek bin dabî du xwişkê wê têya zêr bî. Gotê ez ê zor min biçim hewale em hezê bibînim bêm biçim nebêje hiş xarse xarskekê diket. Dostek wê hebîye axir xasiye wê hebîye dilê wê ketiye yekê dibêje lê rêke ez ê hespê biçim bêm. Çû dî nehat. Niha jî nehatiye. Li ku ye? Li wê derê ye? Kuştin me nezanî, malê wê me nezanî, îtîtîbat kesmiş bî. Feqet yekî Entabê derketiye Siwediya me ya me yêke Gotiye bavê me gotiye kurê wî gotiye ha yekê cînar çûye li wê kamyoncî bîne otelê otaliş bîne gotiye ez xelkê Qurîbaşê me. Bavê me gotiye bavê me Qurîbaşê me. Demek ki em rûf vi cihê kametka yenî em. We qet li hevdu nepirsî? Wela me telefonê wan hej bal me me telefon ke em hev sayax nakin. Ezmanê me yê Kurdî yê wan hev sayax nakin. Eca heta nesîb çap li wê de belko jî. Qet meraqa hevdu nakin qey ya ma ziman çiqas çiqas cuda ye qey ji hev. Bo birayê bapîya me jî Rûsyayê girtî bibî me digot xwe kuştine şehîd bîye lê me nekuştine. Esîrkê nebine Rûsa esîr giriye. Belê. Bêne gelek xelkê mintiqa başkalan xoşebê esîr kirin birin. Koletî dane şûlê 20 sale 30 sale cezaya xilas bî serbest kirin sosyalîst bî maley danê dehata wê kirin nifaqey bûra maaş balamiş kirin. Dewam kirin îdî tabî îrtibata Rûsyayê Sûriye sosyalîst bî lê bî bî ya hatin çûn çune bî. Piştî şoreş piştî li Rûsyayê şoreş çêbû wisa maf dan wan. Watê ku sosyalîst bî lê Gorbaçov bilav kir dewletê di wan ayrî bîn eve dane Îsvîçeyê. Îsveçê. Kurê wê mezin bîn hatibîn ne me ezmanî ozay ne ev me zanet. We hev dût yanî. Belê hon ew hon elê ye. Xwedê ne îngilîzî zanî ne ezmanê tirkî kurdî zanî. Rûs zanî ezman edî zanî ezmanê Îsveçê. Me pay hev ser nekê. Hat nelê ser kê dola çûn êdî. Kengî hatin wana? Eve 15 20 sal pêşka nehatin. Eh. Piştî wê careke din nehatin. Êdî nehatin nexêr. Em jî dora sibî neçû me ezmanê wan nezanî me neşiya miçin bî. Nexwe niha li Swîsrê ew kê ehlê we hene. Ê wela xelkê lê hene êdî bîne xelkê li wê. Tabî dayikê wan yê li wê ne. Em bêjin êdî hûya li wê bîne. Bîne miletê lê wetandaşê li wê ne. Belê. Ê baş e xalo îca tu çi dikî? Tu bi çi re mijûlî? Wellahî babê me lê ew me ticaretê kir ya heywancilixê dikir. Me jî heywancilix lê em tarimê dikin. Birayê min êdî lê hene em çar pênc bira ne birayê min xandan e. Çûne şehran de Îstanbulê ne yê dewletê de memûr in. Ez tenê mama gundê de. Ez jî rêncberiyê dikim, cara ticaretê dikim, cara jî erebeya me kirayê de qoruma de şûl dikim. Wisa dewam diket. Zarma ran jî xwendine baş e, hinek mîmar in, hinek travmatik tip dî de, sağlıkçî ne. Hinek jî dewama medresa xwe dikin. Belê. Ê baş e gelek spas maliya va saet xweş. Rehmet bavê ya xwe xêr bên ser çav. Temaşevanên hêja niha cudahiyeke vî gundî heye li vî gundî teleferîk heye. Ji vê derê heya wî girê hember diçe û tê. Tê gotin ku ser pirsgirêkeke rê ku hatiye jiyîn demek berê ji bo çareseriyê ev teleferîk hatiye çêkirin wisa pê diçin û tên. Niha wisa hinekî hatiye xemilandin jî sedemeke vê jî heye. Ciwanekî ji me re got ku çend roj berê du ciwan ji bo ku ji bo teklîfa zewacê hatine li vê derê li vê teleferîkê siwar bûne ji ber ku berêvarî wisa roj diçe ava li vê derê wisa ezman sor dibe ok dibe manzareke xweş jî heye û wisa ji bo bîranîneke romantîk ev xemilandine û li vê derê teklîfa xwe kiriye. Niha ez ê ji tûrekê bavêjim hember û werim. Li benda me bin. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe ye li gundê Qûrûbaşê. Bi hêviya ku we jî li hember ekranên xwe demeke xweş me re derbas kiribe. Heta bernameyek din bimîn xêr û xweşiyê de bi xatirê we.